Jê Diktor We'dî Mizûrî, şarezayê destûr û şêwirmendê yasayî li Perlemanê Kurdistanê mêvanê min e, li stûdyoyê dê bipirsim. Diktor We'dî tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Li dumahiyê komîsyonê encamên hilbijartinan pesend kirin. Pêngava piştî vê çi ye? Zor spas Îman Xan, silav birêz û cenabê te bo hemî bîner û bîsterên Kurdistan 24. Rastî helkefta pesendkirina derencamet kotayî yê hilbijartinê pîrozbahî arasteyî hemî hizb û layenê siyasî ew ê serkeftî hilbijartina da dikem û hemî wan kandîda dikem. Hêvîdar im ev xole bibîte xola aramiyê, xola berevaniyê ji qewara Herêma Kurdistanê, xola xizmeta xelkê Herêma Kurdistanê. Tebîî piştî ev derencame hatîne pesendkirin bi şêwekê kotayî û bimber, ev e bêguman Serokê Herêmê wekû erkekê yasayî dîf yasa jimare yek sala 2005 yasa Serokatiya Herêmê tiviya di vêrê de mersûmekê herêmî bi derê xîtin bo ewey ke Perlemanê Kurdistanê daniştina êkê encam bide bo sîndxwarina endama sînda yasayî û her wisa bo hilbijartina desta serokatiya perlemanê û piştî hingî rêkarên dîtir yasayî dê berdewam bin. Çend wext hene, çend roj hene li pêşiya serokatiyê? Belê, vêrê de piştî mersûm derdikevîtin xêda 10 roja de tiviya ji roja îlankirina bêjîn netayî ji ji evro hesab ke ji sibahî dibêjin hesab keyn 10 roja tiviya perleman eger mersûm derket van 10 roja da tiviya pirênîtin eger mersûm nederket dê hesab key ji evro heta roja 11 saet 12 nîvro tiviya perleman yekem daniştina xwe encam bidet و ev vêrê de wekû min gotê cenabê heve jî yanî vêrê de endamê perlemanê ew ê tementirîn kes dê îdara celsa êkê ketin tenha dê birêvebirina celsa êkê bo ew ê ku endam yasa sînda yasayî bixwin û her wisa dergehê xwe palavtinê veket bo desta serokatiya perlemanê wekû ya çend dem li ber dest e heta ku dergehê xwe palavtinê bo heman celse de ew dê veket belê paşî wê kîjan celsê dê hête hilbijartin belê piştî hingî jî mefroza eger hat û desta serokatî hate hilbijartin kewate di vêrê de perleman kefte ser rêrewê yasayî xwe û dê şetin karê xwe ket qonaxa dîv de ev bi şêwekê lez bêjim Tiviya serokê herêmê jî bête hilbijartin. Serokê herêmê gava hate hilbijartin dîv da dê perleman tiviya serokê kotlayan jî hizba ji hemiya pitir bi dest xwe veyne kursî ket perlemanê tiviya teklîf ketin ku serok wezîran destnîşan ket da serokê herêmê herêmê ew ê hatê hilbijartin teklîfa wî ket ku kabîna xwe pêşkêşî Perlemanî ket xilalê ew mudda qanûnî ew hatê destnîşankirin û di vê haletê de gel karnama hikmetê da piştî hingî hemî dam û dezgehet hikmetê bi şêwazekî tendurist û destûrî rêve biçin. Baş. Nûke guftûgoyên layena bi şêweyekî dest pê kirîne lê Partiya Demokrata Kurdistanê ku biraweyê yekemê van hilbijartina ye li ser astê Kurdistanê qirara vê duşembiyê şandê dixwe firêkete Seredana layena guftûgoyan li ser pêkînana kabîneya dehema Hikûmeta Herêma Kurdistanê bike. Aya hîç kêşeyekê yasayî û destûrî li pêş kombûna perleman yan jî mumkin e mersûma serokatiyê texîr bibîtin di vî demê ku yê yasayî ye direngtir bikevîn? Belê bêguman pêş hemî tiştek tiviya hemî layenên siyasî yan jî ew layenên siyasî ew ê dibara pitir Bêjîn kursîkê perlemanê bi dest xwe ve înay, bi zîtirîn dem gehne tifaqaka siyasî ku bişên hikûmetê û kabîna hikûmetê yanî teşkîl bikin da celsa êkê birêve biçît. Derbarey mersûmê herêmê rastî mersûm derçît nederçît di vêrê de me 11 roj heyn di vê haletê de eger derneço roja 11 piştî de derencam hatî nepesendkirin tiviya perleman hetmen kom bibît we rêkarê yasayî ber perlemanî bêne wergirtin. Mersûm hindî me dîtiye ku kabînê dîtir û xwe dîtir yê perlemanê serokê herêmê mersûmê derê xistî û perleman jî wê maweyê qanûnî de yerî niştî. Piştî hingî ka aye an an berî van 10 roja û berî rîniştina perlemanî aye layenên siyasî digehne çi îtîfaqekê ev etmînî trasî ser wan danûstandinê dikin. Yanî negihiştina îtîfaqeka layenên siyasî mumkin e yekem kombûna Perlemanê Kurdistanê jî texîr ket? Ez bawer nakim danişîna yekê her dê îtekirin çi peywendî vê çendê ve nîne belê îhtîmale gîro biket bêjîn hilbijartina desta. Serokatiya Parlemanê û rêkarê dîtirî dîv de tên bigire hilbijartina Serokê Herêmê û her wisa kabîna Doktor Wadî eger em berê xwe bideyne heykelê vî parlemaniyê hilbijartî heykelekê çawa ye dê çi cudahî digel parlemaniya jî xola pêş xwe hebîtin te dît Serok Mesûd Barzanî dibêjîtin yek herêm yek parleman yek hêza pêşmerge yek hikûmet aya ev pêkhateya di vê xolê de hey Aya dişêt bibîte yek parleman, parlemanekî xwedan serwerî, xwedan biryar, kar biketin bo bihêzbûna qewareyê destûriyê Herêma Kurdistanê, bo xirvekirina nerînên cuda, aya ev pêkhate ne? Ev e lê tête çaverêkirin? Îman Xan, Mirov neşêt pêşbîniya rasteqîne sedased biket ku dê çawa bît û çawa nabît, belê em dibêjin omêdewarên hemî layenê siyasî vê qonaxa hestiyar de ku Iraq û Herêma Kurdistanê û navçe tê de derbas bî, çi ji rûyê siyasî ve çi ji rûyê emnî ve hemî di wî mistewayê mesûliyetê de bin, bizanin Kurdistan bi gavê ya di qonaxeke mêjûyî de derbas bî. Em hemî hewceyî hindê ne ku hemî êk deng bîn, êk biryar bîn, êk helwîst bîn beramberî van hemî pêşhate û êkî ji wana jî derbarey rûniştina parlemanî û teşkîla hikûmetê û hilbijartina serokê herêmê. Ev hemî ez dibînim Hemî layenên siyasî ew di ser ketîn di van hilbijartina de beramberî mesûliyeta mêjûyî ne, mesûliyeta yasayî ne û exlaqî ne. Çi beramberî xelkê Herêma Kurdistanê ew ê deng daye wa, çi beramberî doza miletê Kurdistanê ku hemî di vêr de bizanin em hevjeyî hindê ne piştî du sala ji veqetiyanê ji destûriyetê û nebûna an jî hebûna feraxa destûrî ku parleman nebû Diviya parleman zîtirîn dem pirînî tin û hikûmet bête teşkîlkirin. Lê layenên siyasî ev e diviya xwe bibînin berpirs beramberî vê çendê. Hêvîdar im teban bi zîtirîn dem danûstandin kotayî bêt. Sibahî Partî Demokratê Kurdistan ke bêjim serkeftiyê êkê ye di van hilbijartina de di dest pê ket. Qonaxa danûstandinê de Ji vî layê layê henî behsa dirûstkirina mezintirîn kutleya nava parleman dihête kirin ne biraweyê yekem. Aya heta çendê ev e dê şêt serkeftî bîtin ku hindek li ena plan bû danaya? Ez hez dikim vê çendê amaje pê bikim Îman Xan. Yanî eger em sehkenê mêjoya Parlemanê Kurdistanê hemî xwe li dîtir de Partî Demokratê Kurdistan hemîşe yê yekem bûye. Hemîşe pitirtirîn kursî parlemanî bi dest xwe ve înayne. Eke em bo nimûne wergirin xola çoyî ya parlemanê Kurdistanê 45 kursî îna bûn. Yanî çiya gelek tişta derbas kir. Çiya hikûmetê teşkîl ket gel wan tehalufatê dirist kirin gel Hizbul Layenê dîtir yanî gehiş bû 50 zayid êk jî belê çi cara dîdê Partî Demokratê Kurdistan Nebûye ku ew hikmet bi tenê teşkîl bike, belku hemîşe heza hindê bûye ku. Ema dîdê layanên dî cuda ye ji yê Partiya Demokrata Kurdistanê. Karê li ser kirî plana bû danay. Bêguman ev ev tişte me dît, yanî me me bi çav dît û bi kirdarî jî me dît li ser rûyê waqîî de jî. Hemîşe partî heza hindê hebûye ku hikmeteka binke firawan peyda ket. Ev bijîn tewafuqa siyasî peyda bît nav mala nav mala Kurdî ya siyasî rêk bixîtin hemî beşdar bin ya ji me ve bigavê Kurdistan vê qonaxê de gelek gelek pêwîstî bi hindê ye ku hemî bên beşdariyê tê de bikin. Wekû cenabê Serokê Herêmê jî cenabê Serok Mesûd Barzanî jî gotî ku me me hêla sor beramberî kesê nîne û me em em heskên hemî layen beşdar bin bêjin di vê hikmetê de ya ji min ve hemî kes diviya dî vê dawetê bihên xwe bibînin berpirs beramberî vê çend. Belê ji rêya waqeî ve ew jî ya hey Îman Xan yanî ew jî ya tendurist e. Hinde layen xwe bikene kutlek we hikmetê teşkîl bike, hindekî dîtir jî ew ê xwe bînin opozîsyon belê bi şêwazekê tendurist û rasteqîne û bi şêwazekê qanûnî birêve bin ya ji min ve eger ev e ser binemayekê Doktor We'dî heta nûke me opozîsyona derveyî hikûmetê hebûye heta çendî şiya karîger bîte ew mijareke diye lê tiştê serinc rakêş li Kurdistanê Me opozîsyoneka di nav hikûmetê de heye û tiştekê cuda ye û me ji dinyayê hemiyê cuda diket yanî seyîr û semere. Ev e mijareka dî ye. Lê daxwaza cenabê Serok Mesûd Barzanî yekem karê parleman dê nivîsana destûrî bî bo Herêmî Kurdistanê. Aya çend îmkan tê de ye û dê şêt ev xol e? Destûr ji wan pirse serekî ye. û ew diviya Perlemanê Kurdistanê di xola bihê de dante ser milê xwe bi erkekî gelek mezin û bi cidî bikevîte nav mesela nivîsana destûrî. Ev e çend xol e xelkê Herêma Kurdistanê çaverê hindê ye. Yanî yekê em bêyîn sehkînê ji rûyê demokrasiyetê ve Kurdistan pêş Iraqa niye derbarê vê çendê belê bedaxewa heta bi gavê em Nebûne xwedan destûr. Piştî destûra Iraqê 2005 hatî danpêdan kirî hebûna Parlemanê Kurdistan an jî Kurdistanê wekû qewareka federalî bêjîn hat êkî ji wan bende destûrî de jî behsê hindê kir ku Parlemanê Kurdistanê dê destûrê xwe hebî. Belê bedaxewa heta bigavê ew kêşe û girift siyasî ew hatîne pêş ew kawdanê Herêma Kurdistanê tê de derbas bûye bûye egerê hindê ku Bêjîm Kurdistan nebûye xwedan destûr. Temenna dike me di vê xwelê de cidiyet vê meselê wergirin. Heta nûke bedaxewe Iraq xwedan destûr e, Herêma Kurdistanê ewa pêş Iraqê Eger Herêma Kurdistanê wiha biçît bê destûr çi metirsî li ser qewareyê destûriyê Herêma Kurdistanê hene? Ne bêje pêçewaneyê vê çendê. Boçî em qewareyê Kurdistanê nekeyne çarçovekê destûrî de. Yanî di vê rê de Em eve yanî nêzîkî çend salan Belam cenabê hewa dizanî pêştir jî gelek rêgirî hebûna û rêgirî hest jî berdewam in. Vêca eve mumkin e berdewam bin vê çendê berî bênekî behsî hindeke pêşhati siyasî û emnî gelek in tirekê de em di vê rê de tiviya armanca me Kurdistan bît. Yanî nakokiyê siyasî bila bo bo dayne layekî em bo Kurdistanê bo vê xolê bila hemî layenên siyasî xwe bidanin berpirs xwe bidanin Mesûl bo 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 parastina qewara Herêma Kurdistanê. Bêje çi dibên em bêjîn em Kurd bêjîn kure tu çi divê dibêjî du çavê tu wan bêje me çi divê me jî Kurdistanek divê divê. Bêguman. Bêje aya aya eve eve divê rê de pisyar ewe ye. Hemî dê êne pêş, hemî dê digel vê çendê bin, hemî dê digel wê biryarê bin ku em bîne xwedan destûr. Destûr ne ya hizbekê ye, ne ya layenekî siyasî ye, ne ya kesekê ye, ya Herêma Kurdistanê hemî ye, ya xelkê Herêma Kurdistanê ye. Ev e mafê min e û yê te û hemî xelkê Kurdistanê ku em jî xwedan destûrek bîn. Lê di vê re de her kesek bibî te astankê di vê re de ez xiyanetkar, ez qelem didem. Çimku weko min gotî em viga vê pêwîstî temambûna qewara Herêma Kurdistanê ji rûyê destûrî beyne. Ev e êk. Nahiya duwê ve Çend bo me baş e weko Kurdistan me jî damezra wekê destûrî hebîte bi navê Dadgeha Destûrî ku bibîte mercih bo bêjîn hemî wan girift û kêşa û çareserkirina wan hemî kêşe û girifta şîna em qesta Bexda bi belê Doktor We'dî Mizûrî şarezayê destûr û şêwirmendê yasayî li Parlemanê Kurdistanê Pirsiyar gelek in, bersivên hewa jî gelek in. Gelek spas dem hinde bû bi xêr hatî. Spas bo canê. Berêzî.